Dem baş bîner û temaşewanên hêja yên Tîşk TV'yê ûn li her cîhek cîhan û bi taybet Kurdistanê bin, hêviya me tenduristî û saxlemiya vebînerên hêja ye. Her wekî bernameyên borî em ê li derheq navdarekî Kurd bi vebînerên hêja re bin. Em ê vî carî jî basa navdarê Kurd Şakiro bikin ku bi şahê dengbêjan jî tê naskirin. Dengbêjan di serdemê xwe de û di serdemê berê de dîroka tijî êş û her wisa ew dagîrkerî û zulm û zordariya ku dijminên Kurdan bi ser Kurdan de anîne van anîne ziman û her wisa bi dengbêjî bas kirine. Van dengbêjan ew dîroka tijî êş bi dengê xwe bas kirine û sing bi sing gerandine da ku gihandine nifşa nû. Yek ji wan dengbêjan jî ku Şakiro ye, gelek zehmet di varê dîrok û vêjeya kurdî de kiriye. Şakiro dîroka tijî êş a gelê xwe bi avayî deng gihandiye nifşa nû û her wisa gihandiye ber destê lêkoler û dîroknivîsan ku bikarin bi avayekî baş mifahê jê wergirin. Kerem kin em bihare mêze bikin bizanin Şakiro jiyana vî çawa derbas bûye û çawa bûye dengbêj. Gelek sedemên zindîmayîna ziman hene. Ji ber ku perwerdehî tune bûye û nivîsînên kurdî jî kêm bûne, ya ku zimanê kurdî û dîroka kurdan parastiye, dengbêjî ye. Di tunebûna weşan, çapemenî, radyo û televîzyonan de, kilam, lorik, çîrok û gelek tiştên din ê zimanê me zindî hiştine. Dengbêjan di dema xwe de ew derdên bêdengiyê bi dengê xwe gihandine piraniya civakî û bi vî avayî bûne berdevkî dil û derûniya mexdûrên bêdengan. Mirov dikare bi vê yekî bawer bike ku çawa dengbêjan di rojên kêf û şahiyê de aramî û asûdeyî dane civakî, van di rojên dijwar û şînê de jî keser û kedera dilê civakî jî bi sewta xwe ya aram, hêdî û kêm kiriye. Dibe ku ji ber vê egerê be ku civakî di nav xwe de ew çend qedr û rûmet daye van. Dengbêj wek kesên ku şiklekî dide deng, kesê ku deng dibêje pênase dike. Dengbêj ew kes e ku ruhekî dide deng û vê jîndar dike. Dengbêj deng dike kelam û kelamê jî dike kilam. Dengbêj hunermendên gel û hozan in ku civaka xwe bi kewneşopî û edetên vê bi her avayî dinasîn û van pêşkêşê endamên heman civakî dikin. Ew qala bûyerên civakî yên wek şerên navbera eşîran, bûyerên dîrokî, bûyerên sirûştî yên wek erdhej û şewatê, qala evîndaran, kul û keserê evînê dikin. Ew li gor herêma xwe bi amûr, an jî bêyî amûr hunera xwe pêşkêş dikin. Yek ji van dengbêjan jî ku xweşî û nexweşî, evîndarî û dildarî, pend û şîret û gelek tiştên din ê bexşiye bi ciwatgeha xwe, ew jî şahê dengbêjan Şakiro ye. Lola mîro beyna bavê mîr begê min li navê şayê rihana dev veyara wî were ye hey were Gizî miştera nego meke bi gurra alay begê şêxê wara Bavê mîr begê min piçû xişî min nezam Berê bavê mîr beg dan Stenbola şewitî sinda qenal diwala Ez nemînim îro jê vana Xwedê ra derbas kirî nav neyara hey were ye hey were ye me ye ê hey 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 were ye ye hey were ye ye hey were ye hey were ya xey eman were man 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 were ma xey mîro tu meskê min gurra min bike. Şakiro di sala 1936 an de li Eleşgirta Agirî hatiye dinê û piraniya jiyana xwe di koçberiyê de borandiye. Malbata Şakiro ji gundê Eleşgirtê diçe gundê Cemalvêrdî ya Dûxatê bi cih dibe û Şakiro jî li vî gundî ku bi cih bûne zarokatiya xwe derbas kiriye. Di van deman de li gundê Cemalvêrdiyê kesek bi navê Bedihê Kor. an jî Bedihê Hemîd ku dengbêjî bi nav û deng bûye. Bedih şagirtê Ewdalê Zeynikî bûye. Şakiro jî di temeneke piçûk de dibe şagirtê Bedih û li cem vî dengbêjî hîn dibe. Piştre malbata vî di sala 1950 yî de ji vir jî koç dikin berî xwe didine ber bi Qereyaziyê ve. Piştî neh salan bavê Şakiro ji Qereyaziyê sirgonê Edenayê dikin, li vir jî derdorê heft salan dimînin û di sala 1966 an de vedigerine Mûşê û di heman salê de berî xwe didine Qereyaziya Erziromê. Şakiro di jiyana xwe de qet neçûye dibistanê. Di zarokatiya xwe de dest bi kilamgotinê dike. Di xortiniya xwe de dengbêjên Serhedê yên wek Reso û Fezê nas dike. Bi van re di nav ciwatan de kilaman dibêje. Birayê Şakiro, Seîd Denîz, hewnasbûna Şakiro û Ferzê wiha tîne ziman. Şakir di dawetekî de bi dengbêj Ferzê re kilaman dibêje. Şakir nizane ku ew dengbêj Ferzê ye. Piştî evê ku Ferzê li Şakir guhdar dike û jê re dibêje ku ez dengbêj Ferzê me, heta niha ti kesî nekarîbû bi min re stranan bêje. Heger tu miqayetî xwe bî, tu dê bibî dengbêjekî baş. Emîn koka darê mazî kene kêf hene guzel xula xirdiya. Me rebenê bala xwe berda Hesenê Mûşo Delalîkê dilê Hezka Qaso Destavê de Helîm Morî Mircanê Gerdina min a zirqetiya. Em ê ji xwe re hûrî tûrê ey lo ardê egeriya ey û ên mala min ê. Min ê bala xwe berda gulekê jalî lo ka şewtî. Mele Fadilê ji koka darê ey em lo ardê teqiya ey û ey ey û ey ey. Hesenê Mûşo Delalîkê dilê Erka Qaşo Fenadara Çinarê çinka avê sê tevketê bi ser rebena Xwedê de ey xelo wergeriya ey û ey ey. Şakiro hêj di zarokatiya xwe de bi dengbêjiyê re hewnas dibe û di nav zeviya dengbêjiyê de tovekî binecih direşîne. Bi reşandina vî tovî re her ku diçe di nav gel de bi navûdeng dibe. Bandora xwe heta niha jî her hebûye. Di her malekî kurdan de kêm û zêde kasêdên vî hene. Ew bi dengê xwe, bi zanista xwe û bi hişê xwe yê kolektîv bûye berdevkê ciwata xwe. Di her kilameke vî de dîroka kurdan, ciwata kurdan, bîr û baweriyên kurdan, kewneşopiyê kurdan û jiyana kurdan cih digire. Gorê binema Ez nemînim li Tewrêzê heyanî Têhranê ev. Agirê kulê bikeve qewl û qirarê soz û bextê şayê vê wîranê çawa bi destê bavê gulê zerê swarê rîşa hilgirtêne. Li qonaxa kafirê we min nîzam coh te gulê te geya dest berdanê nemî eney em ax nemînim nemî eney em nemînim nemî ew ey enim li dinyayê may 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 axay. Şakiro ji ber dengxweşî û avazê xwe yên xweş û bilind di nav gel de çend navên ku bi dengê vî re têkildarin ji vî re hatiye gotin. Ji ber ku demekê li Qereyaziya Erziromê jiyana xwe borandiye jê re Şakir Qereyazî hatiye gotin. Her wisa pir kes vî wek kesekî ji Qereyazî dinasin. Navek din ê ku di nav gel de lê hatiye kirin jî Şahê Dengbêjan e, ji ber ku payebilinda deng û xweşiya vî ye. Li hêla din, ji ber xweşbûna dengê vî û hostatiya vî ya di xulxulandinê de wek kevê Rabat hatiye binavkirin. Kevê rebat ew keve ye ku nêr e û dema di nav refa kevan de qebeqebê dike, dengî vî bi ser ên dinê dikeve. Ew kevê rebat vek ku ji bona derbasbûyî û paşerojê stran û kilamên kurdan de xwedî dewlemendiyekî kûr û bihêz bû. Di hunera kurdan a klasîk de jî berekî bingehîn ê nexşîn bû. Şahê Dengbêjan di sala 1988 an berê xwe û malbata xwe dide Xerîbîstanê. Vê carî jî axa kurdan bi tevavî dûr dikeve û bi malbatê ve diçine rojavayê Tirkiyê. Şakiro êdî ji Kurdistana xwe dûr dikeve û diçe welatekî din. Heta dawiya temenê xwe li vir derbas kiriye. Wek hemû dengbêjên din ên Kurdan vî jî jiyana xwe di nav êş, keser û hejariyê de buharandiye. Di sala 1996 an li Îzmîrê koça dawiyê dike. Şakiro bi kilamên wek Gulê Dêran, Şerê Mala Nasir, Eliyê Purto, Nêçîrwano, Geliyê Zîlan, Esmer, Sebrê û Vey Dil navdar e. Şahê Dengbêjan an bi navê xwe yê din Kevê Rebat bi van kilaman di nav ciwatê de û di nav Kurdistanê de êdî hêdî hêdî navê xwe û cihê xwe diyarî dike. Heger dinya xwe şeva be gelo bê sivingê mêj xwe re bigerin li zoreva li mala Hecî Mistefa ez te re son bixwim ê sivingê tim wa tim cara sax û li serê çilan çiya be Heya fermana ê ê min qanûna tirkan re be ez te re son bixwim ê sivingê dizanim heya em sax û selamet bin bila wahşî bê sivingê derd û kulê min serê geliyê zîla bê. Tu radibê sivingê mal xirab û mişti ra nego mala şêxê barizan tu car ji min ra nabe Axay derabe û derabe derabe û derabe ax derabe derabe û derabe derabe û derabe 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 û axay waxa derabe û maqûlo derabe li bavê xanimê birxê mala hetê torinê mala sêrxûn Tu rabe mê birê xwe bide welatê Serhedê a bi rizqê me bira dîsa lava eşîra Kurda be. Navdariya vî her ku diçe di nav xelkê de belav dibe. Ew êdî di nav ciwatê de cihê xwe digire. Bêguman di nav hemû dengbêjên Kurdan de cihê vî diyar e. Ji ber ku hem bandor li ser dengbêjên piştî xwe hebûye hem jî di hemû malan de kasêdeke vî cihê xwe girtiye. Dema mirov kilamên Şakiro bi baldarî guhdar dike ku ew yek di hemû stranan de jî berçav e, mirov dibîne ku Şakiro ti carî di kilameke xwe de amûrekî muzîkî bi kar neaniye. Vî dengî xwe yê bilind û zelal ji xwe re wek amûrekî bi kar aniye. Şale şûrê bavê dilşayê li dinyayê pir gelek in firqe gelkerê kafirê şarî Moskof îro jê vaza rakiriye ji kopê ji topraxê. Can birê min can. Milîzgavê dina kokê li wê de dihat li çûkê xwe dixist gelo digiriya. Heywax li me waxe waxê. Şakiro bi dengê xwe yê xweş ruhekî dide guhdarê xwe ku bi avayên baş herine nava kûrahiya kilamên vî. Hinek stran bi dengbêjan re pênase bûne. Gelo kilama Filîtê Qutu û Memê Alan ji reş û xweştir kî dibêje? Bêguman dema ku Şakiro dibêje merov bi tevavî diçe di nav kûrahiya stranê de. Şemê bi sê denga bahe dike filîto divê şemê lê zayê cara ve dilê me divê ser cara dilê me divê. Me dî karwanê bi giranî kişiya li deravê çemê Paşo kaniya Badirişê pozê kevanê xîrê ye. Ez ê îro here pêşiya vî karwanê halêkê. Ez ê jî karwanê halêkê bixwazim bac û xeraca rê ye. Dayê mal mîratê nizanti ji kurê xwe re çi divê ye. Şakiro dema ku strana Kekê Xiyasedîn dibêje dîroka tejî êş û keser tîne bîra mirov û di vê stranê de behsa serhildana Şêx Seîd dike û çawa ji alî dagîrker ve hatine tepeserkirin. Bi destê kekê qiyasedîn digirin kelemçe dikirin dane pêşa cotê cerdimê şinguriya lo yo yo yo. Berê wî dane qerê hor gozê nava 1500 digirtiye. Lemanê keleka girê Şamê ji xwe re wergeriya lo yo yo yo. Hoca ya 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 Hoca cumhuriyeti Ronişti de kavliya akli seyra telani Tel ser teli dina velati serhadi başani rıza. Degamalar dehram dekri gali qalbi hujran camian medresani Nizani lebişi kekek ya seni da sen de van fakya Nizani lebişi kekek ya seni kanuna mebuka Ali ali galu duaya ve şebiyale. Dengbêj Şakiro dengî çiyayî ye û dengek bilind e û dengê vî ne tenê di odeya de tê bihîstin, belkî dengê vî di nav çiya û deverên Kurdistanê de wekî dengê kevan ku dixwînin wisa ye û çend dengan û rengan dide. Dengbêj Şakiro bi stranên xwe hem çanda vegotina dewkî li ser pêyan hêştiye û gihandiye nifşa niha, hem jî di vêjeya gelerî de cihekî bi taybetî ji xwe re veqedandiye. Şakiro sedan stran gotine û di kewneşopiya dengbêjiya Kurdan de cihekî giring girtiye. Ama dünya dünya muakhay dünya dünya ene minel dünya muakhay ama vay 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 ah dünya dünya maya dünya dünya ene ene minel dünya. Belkî Şakiroyê dengbêj çû ser dilovaniya xwe. Lê îro rojê heyran û hezkiriyên vî her timî guhdarê stranê vî û dengî vî ne. Şakiroyê dengbêj navê xwe di nav dîroka Kurdistanê de tomar kir. Şakiro wekî stêrkekî di esmanê Kurdistanê de şewq dide. Temaşan û bînerên hêja. Hûn jî dikarin li derheq her navdarekî Kurd zanyariyên zêdetir ji rêya torên civakî yên wekî WhatsApp, Telegram û e-mailê ji bo me bişînin û her wisa me jî bişopînin. Heta bernameyeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyan de.